Dem baş temaşevanên televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî Rêzdar Cîhana. Mijara xeleka bernameya me îro li ser taybetmendiyên ferhengên zimanê Kurdî. Ji xwe îro bernameyeke taybet ji bo mamosta Mihemedê Pîrê. Ew jî ku danehevê zimanê Kurdî ye û xwedanê ferhengek nû e ku hatiye çapkirin bo zimanê Kurdî. Ferhenga zimanê Kurdî şêwezarê Kurmancî ye. Ev jî sê bergan pêk tê. Lê berî wêna em ê li berî ku em li ser ferhengê biaxivin em ê li ser serboriya bi taybet ku Mihemedê Pîrê tê re derbas bûye qonaxên ku ew bi nivîsandinên wî ku tê re derbas bûye û li ser rola folklor û çandeya Kurdî di aliyê parastina zimanê Kurdî de jî em ê biaxivin. Belê mamoste Mihemedê Pîrê em gelekî dilxweş in bi hatina te bernameya Rewş û Bîr de. Ji xwe ev bername taybet jî ji bo te ye. Ji bo nivîsandinê te ye, rola te di aliyê daneheva bêje û gotinên zimanê Kurdî û her wisa jî di aliyê nivîsandina nivîsandinê te ê ê folklorî. Giş folklorîn ê min. Mamoste Mihemedê Pîrê em bêjin di kengî de dest bi zimanê Kurdî kiriye em bibêjin di wê di wê demê de di wê qonaxa ku te dest bi zimanê Kurdî kiriye em dizanin ku zimanê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê qedexe bû. Qedexe bû. Ez Mihemedê Pîrê me ez mamoste li gunda mamosteyê gunda bûm ewil. Sala 70 û 56 el Til Erbîd bûm mamoste. Berî wê el li Hofa Gundê Til Erbîd wisa taybetmendîke wê heye. Hevalkî me lê hebû xitiyar bû me jêr got Xoce Emîn rehma Xwedê li miriya gişa bi lê bê û dostek jêr ew jî çûyê rehmetê jêr got Helîmê Hûçik. Helîmê Hûçik. Helîmê Hûçik şerê Cigerxwîn ezber kiribûn. Û Xoce Emîn jî bê çav bû. Wî jî şair ezber kiribûn, şairê Cegerxwîn û û û û û dîwanê Cegerxwîn li cem hebû, çîroka rewşê û rewşê li cem hebû. Ji mir gava gotin Heta wê hingê te zimanê Kurdî dinizanî? Me jê his kir bi zêdebûn. Min rabû ew sê dîwan dan me. Me her sê dîwan bi destan nivîsandine wa li malê ne, reşnivîs. Ta roja îro jî? Heta roja îro ma wek dibê turasê min e û rewşê û reşo jî min nivîsan bi desta. Wa ew jî li malê ez fêrî ziman bûm wek adetî. Berê ji ber ku luxa min frensî bû eşnebî û talibê cama bûm ji wê çaxê. Zimanê frensî û zimanê kurdî wisa gelkî nêzîkî gelkî nêzîkî. Ez xweş fêrî kurdî bûm bi dest bîca bi penda kir û çîrok mîroka û tişt miştê wilo. Di berî 80 di 80 de me pelek ji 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 kovarekê xwendiya bû nema zan bê navê çi bû. Yekî Tirk rexne li zimanê Kurdî dikirin. Digot Kurd çilo dawa dewletkê dikin û 200 gotinê wa tune ne. Eyn destê xwe wilo kiribû. Ez bi xwe ma hew 200 gotin min got va 200 min rabû ji xwe re nivîsand. Ez te dî li gunda malum bim me re bi şev betal e. Min nivîsand bû 1000 bû 2000 bû 3000 weyla gotin gelek in bava vî bê bavî çi ji me re got. Xwedê a bû di 3000 wa ew jî li malê. Min ew ayax sekinand min dest bi Ew wek ferhengekê te Wek ferhengê erê cema cema gotina bû ew aya. Dû re min kir wek şixulê ferhengê bi ser tîpa A, B, C. Me ew jî ejendeyê salname hene. 360 sefheyê pel in. Me ew jî dagirt heydê elkoyê û ewlik. Min rabû dest bi xwendina ferhenga kirî ca. Yani bêjin di wê di wê hingê de ew Salê 80 bû. Erbîd, Til Erbîd. Bawer dikim mamosta Mihemedê Seyîd Hisên jî ji gundê Til Erbîd e. Ne? Kî? Mihemedê Seyîd Hisên. Mihemedê Seyîd Hisên ji Til Erbîd bar kiribû wê çaxê. Ez nas dikir. Lê tenê ez zanim gora wî Mihemedê Seyîd Hisên ez bi şexsiyen xweş me hevdû nas kir bi îtîbar nêzîkî hevdûyî fikrî bûn jî. Bes min nizanîbû ku ew ew dinivîsîne. Ji mir jî nego. Wî jî nedigo wilo mixfî bû wek veşertî bû û hatibûn beled. Ta wefat jî kir rehma Xwedê lê bê. Mihemedê Seyid Hisên derdiket ser televîzyona, derdiket ser muqabele. Ez mam vê tarê me bihîst got nivîskarê. El muhim. Yani ez çûme mala wî na ew elaqatê me xweş hebûn. El muhim Ji di wê di wê demê de ji xwenga dest bi te dest nivîsandinê dest îca bi xwendina ferhenga kir. Ma Elî Goran peyda kir, Cemîlê Seyda peyda kir. El muhim tiştê dest me diket. Aran û vê talê. Mamosta ew destpêka karê te yê nivîsandinê ji destpêkê de te bi dest ferhengkirinê kir. Na destpêkê min çîrok û pend danîne. Yanî weke weke A a ev ev na çîrok çîrok ew jî dereng min dest pê kiriye. Na Asmaîl jî dereng e. Ha ew çîrok ev her du kitêb in. Te ev ev heye destpêk destpêkê de. Ev û ev ev her du. Ev û ewa Dixwazin de hevalê me derhêner wana bên ser kabîrê ser şaşê. Ev yek jê çîrokê zarokan e. Ê şevbihêrka goca me û bavê me ji zarokê xwe re digotin ji bo dixew re here li ber çirê, li ber tifikê. Belê. Mamoste em ê destpêkê de evaya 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 ev her du Ya ev çîrok e ne? Ev çîrokê kin in. Kin in. Ev çîrok. Ewa dê çîrokê dirêj in ê ê şevbihêrkan e. Ew jî çîrok. Ana me xelekek bi taybet çê kir mamosta Marwan Barakat bû mêvanê bernameya me. Ewî gotina got mamosta got romana kurdî a devokî heye. Erê awî romana yî min xwend. Ser malbata xwe ştexilî xweş e. Belê. Mamosta niha wek van çîroka wek van çîrokê got te nivîsandî. Em dixwazin çi rola wa di aliyê parastina zimanê Kurdî de hebû? Xwedê rola. Te çi mesela dema ku ev çîrok te nivîsandin te çi ji wa wergirt? Aha. Me wa de. Me xwest ez va çîrok winda nebin. Ev yek. Ev yek. Ev yek. Tu rê ew wextê ku tê nivîsandin ev çîrokana çîrokana û bela bibe Belkî xort û zarokên nû jî dê û bavê wan ji war bixwînin, ino welat turasê me ev bû şop û çîrokê me yê kevn li ber tifka û berî berî ku gi kehrebe çêbibe çira hebû belkî jê fêde bikin. Gotina çira û ana li vir peyda nabe. Aha de min ev yek jê ku Bêj kerem bik. Li ber çira min nivîsandiye û min xwendiye mesafê şeşa û niha Heta bek roja me çirê me hebûn, me tişkî me tune bûn, me em li gunda bûn. Belê. Îca ev çîrokana ê şevbihêrka ê gundan e û ê zarokan e. Wek lîskê me jî Na na em ê ha wî ser çîroka bûn. Destpêkê de em ê ser çîroka bûn. Ê ê şevbihêrkê xorta û zilamê mezin in. Û ewana ê zarokê biçûk in li malê ca me û bavê me ji me re digotin. Ev bi taybet ji bo zarokan e. Aha, ew xisûsî ê zarokan e. Ew dê xweka min î xulqurs. Ew çîrokek jê yî. E. Belê. Û eva dê mesail jê tên girtin yanî wek dibê hikmet jê tê girtin. Her çîrokek hedefek jê heye. Yek jê meselen adrêsa wêna kes tune bê kul û derd. Kes tune bê kul û derd. Kes tune bê kul û derd. Bê kul û derd. Çi wateya wê wek niha bêjin? Ev ev çîrok. Wek ebra jê tê girtin. Ebre tê jê girtin. Ev kesekî paşe yê, paşê welatekî yê. Kulê wî gelek in û dernaxin. Di naveroka çîrokê de du xort şert dikin. Yani mercê bi hev re datînin dibê wela vî kêf kirî sibê heta êvarî Lê def û zernê dixwe û dawet li devê deriyê wîna. Ê dibê kur ola ji qehra re dawet dike. Ê vê dibê na ji kêfa re yê. Dikevin dibê em ê herin şertê me kî wê a kê derkeve ew xwe xwe bide ê. Kevin pîxîlê hev de pas. Me ev çîrok xweş nivîsandiye. Dirin cem sê roja dimînin dibin mêvan. Ha gelî xortan û xêr e hûn mêvanê min dibê wela Em ê te tenê re bêjin xisûsî ye ev çîrok. Divê bêjin. Got û hal û meseleyê me ev e. Şertê me jî li kê kevê ew xwe xwe bide min ya ez ê xwe xwe bidim wê. Ê paşa dibê ya bo madem we ez mecbûr kirim divê ji devê we dernekeve heta ez î sax im li dinyê. Bes hûn ê şertê xwe bitebiqînin û haw. Îca çîroka xwe dibêje dibê ez hal û meseleyê min wilo bû min wead bi jina xwe re dabû û di riya hecê re ez Me bihîst ku jina min çûyî rehmetê, min sitrê xwe serê wî piçkî jê kir. Min xwe zilamtî xist. Piştî ez hatime, piştî salekê jinik dawê li min dike dibê wele çê nabe. Û ca dirêj dibe. Yek di heyî ko yanî weynê jina. Weyn yekî xortkî zana yê biaqil e. Danî weyn weynê. Mêrayê. Gotina Weynî. Weyn yanî keyt. Keyt mana Weyn. Weyn. Weyn wateya wê a zimanî keyd e. Keyd e. Yanî kîndarî. Weyn. Keydehunne le azîm mana di Quranê de ye vayê. Weyn bi kurdî keyd e. Keyd bi kurdî weyn e. Ev çîrok ji gelkî xweş tê de ye. Ev jî xortekî li xwe razî ye. Yani ez bawer dikim mamoste bibore bibore. Anha ji bilî berê berî tê naveroka çîrokê bêje. Ana bêhtir wek mijara me ser parastina zimanê kurdî di aliyê vêje û folklorê kurdî. Ana gotina weyn ne. Weyn. Got ne ji vê nivîsandina vê çîrokê bi gotina weyn ev êm ez cara yekem ez dibihîzim got weyn wateya wê kîndarî ye. Tevayê jî di ferhengê de te êm li cem hene gotinê kevn giş ferhenga xwe de. Ana ev gotina wey ne. Wê di ferhengê de hebî. Gerek hebe. Ma gotinê kevn giş li cem ne. Ev pir giring e. Gotina gelek gotin hene îstimal nabin. Yanî sekinîne di wextê xwe de. Mesela Yani ji xwe tabin dabin wê wê. Erê erê mesela ana kar û barê berê. Herrî bû, kelpîç bû, qazme bû, das bû, çakûç bû, qînax bûn. Hinek jê me ka qînax çi niya bû? Dixistin tiliyê xwe de pê pareyê. Qînax. Qînax. El muhim gelek gotin ê kevn in giş yanî. Ana te anî ser kelpîça ana got kelpîç kelpîçê biçûktir heye. Cem gotin yarim. Yarim kelpîç. Yarim kelpîç. Yani nîv kelpîç. Yarim bi Tirkiye. Yarim kelîme Tirkiye. Yarim. Bes em dibê yarim kelpîç me ji wa girtî bes navê wê nîv kelpîç e. Nîv kelpîç e. Belê. Ew heriya got ser çê dikirin birin qalib. Ya diraşnê navê çi bû? Ew textê hergê bû. Me jê digot textê hergê. Belkî ez bê belkî digot tekne. Tekene jî çê dibe. Tekene tekene jî heye xebera te ye. Tekene heye îca ji ê heriyêr jî çê dikirin û tekene a go go pê tişt dineqilandin jî. Ew jî cêr digotin tekene. Erê ew xwe tê bîra me ema neqil bû yanî edat neqil e. Belê. Xwe pê kar kiriye yanî weke di di mirdiyaq bûn di û li ser text bûn pê herî dineqilandin. Sah. Belê. Belê yek Belê enha ev çîrok ev çîrok ji bo parastina ziman mamoste bêtir wilo yani di di aliyê karê te dema te ev çîrok dinivîsandin ji xêra ibreta em bêjin wek hikûmetê de hebûn. Di aliyê ziman de di aliyê ziman xwe de. Bêjim. Aliyê ziman zimanê Kurdî ye. Ji ber çîrokê me bi Kurdî hatine gotin bi kurmancî ne evana. Ev jî mere dibîne televîzyona de xasten televîzyona Tirka û û ê şerqî ê Rûsa wana gelek çîrokê teşbîha ê me kirine film. Teşbîha ê me ne yanî. Welew jê girtine jê negirtine ez nizanim ê me. Bes teşbîhê hevin. Yanî hinin jê ez dibê welat çîrokê me ne. Li cem Rûsa jî heye, menatiqê şerqî de û li cem Tirka jî ev de heye. Bes Tirka akîd wê ji me dizî be. Hedareta Rûsa kevn e. Aha. Ev çîrok ev lîsk ne? Ev lîskana Amê li ser lîska. Ev lîskana dibine lîsk yani adat û teqalîdê miletê me ji zarotî heta ku mere mezin dibe keyfa me ji lîskêr tê. Em ke kurd ji zaro lîskê zaroka de ê keçika hene ê qîza hene qîzê mezin bûne ê xorta heye. Ê ku 17 15 salî ê zilama hene li oda lîskê wa hene. Lîskê ê ê derve hene. Meselen lîskê zaroka çirrê û tûştê û derahanê hebûn. Ê xorta bi xar û firing dilîstin, bi xar û kab dilîstin. Zilamê mezin bi cûgê dilîst. Kelîme cûgê Cûgê ev jî xerîb e kelîme belkî te nebîstibe. Belê cûgê em nebîstiye. Aha kelîme cûg qumar yanî. Aha cûg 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 kabê cûgê yanî. Qumar. Qumarê. Gotina cûgê mamosta ê me bi rastî era bêhtir ji me re herî giring e di aliyê parastina zimanê kurdî ji ber mijar jî bêhtir pê ve girêdayê. Cûgê cûgê gotinek ne xerîb e ne beyanî ye kurdî ye. No no cûgê kevn e kaba dilî ser qetyara. Cûg yanî di kabin hildidin. Got du mîr hat, min zora te bir. Got ker hat, ez xesirîm. Mîr wexta qot dira bê. Mîr, mîr, alîk wê na wilo telomelo wê jêr dibê mîr. Suretê wê mewcûd in giş. Belê. Tê wedehandî. Alîk jî qul e. Ew qula ew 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 çik e. Aliyê jora wê bilind pik e. Mîr û ker heye. Tê ana bibîne. Min wedehandî tê di min suretê wê girtiye. Îca ana ahlê Kobanê wana jêr dibêjin nabê dibê kab, nabê qula, nabê qumar. Dibê wer kaba bilîz. Heta ha jî. Ana jî ana ahlê walî dibê kab, nabê qumar. Îca ême navê kaba cûg e. Yani evaya mesela ana halo halo. A welo. Ew çi şikl e? Ew çik e? Kala kala mîra. He? Kala Kalmîra, Kalmîra. Nabînim. Kalmîra. Aha, de biqilê pîce ê dişî derdikevin. Belê. Eva eva Kalmîra. Û eva halo kalek kalek kalekere. Kaba ker. Kaba mîr a di kaba mîr e. Kaba ker. Ev kaba ker e. Ev kaba pik e a din. Û dorê a bi qul dibi kaba çik. Kaba çik, eyo. Çar wecihê wê hene. Ew çik. Ev kaba çik. Û a qot dibi ewa walî dibi ser çika xwe hewlo qot ser qot serî bi tabi. Xebal ser serê xwe sekine qot qimê îlo. Ser serê xwe sekin dibi dibi pênc wat. Wexta ser serê xwe sekin ji xwe bi kurdî em bêjin ser ser qot. A serqot rabûye. Yani wexta bê mamoste bijin bê serqot rabê yani cema wek wek erfekî çêbûye serqot rabûye yani yani mêvanê me jî werin. Îcar ceme kesekî serqot serî bê dismalê. Ser serqot. Serqot ew ji biliyê ne ji biliyê. Bê qot rabûye. Û qot rabûyî kabê. Hewloyî. Û qotê çiya jî. Ana zimanê Kurdî de qot rabû yani em bibêjin ser Ser serê xwe rabûye. Ser serê xwe rabûye. Serê xwe rabûye. Vaya kabin. Aha. Lîstka kaba. Ew lîskê wana. Ez jî gihame lîstka kaba. Ez jî gihame. Ca ê min me gelka ji wa lîstî û min gelek jê jî ji camê ra wek Helîmê Hûçik gelek ji hefz dikirin. Gelek lîst Helîm. Niha Helîmê Hûçik. Gelek jê neqilandin ji min re ha. Belê aha. Yani ana bijin lîstik te jê wergirtin weke lîstik te ji Helîmê Hûçik. Hinek jê girtin û hinek jê ê min in. Bêje eh. Û hinek jê me pê dilîst. Me şexsiyen pê lîstî yanî xar û firing û xar û kab û xar. Mamoste yek hebû Cemîlê Xezê. Cemîlê Xezê ew bi xwe jî gelek pend û şîretê Kurda bi hezara dabûne hev. Ew jî dibêjim karîna dibêjim ya gaz difirot yan xwê difirot tiştekî wisa. Na na Cemîlê Xezê ê me me bihîstiyê yekî musaid bû li mintîqa Efrînê de. Pendê wî min xwendin û hew. Da nîv dabit bû yanî reîsê mexferê bû tişkî wilo bû. Kurdê Efrînê wê mintîqê bû. Navî Cemîlê Xezêyî min pendî wî xwendin û hew. Belê. Tişkî de nizanim. Derdora 5000 6000 Nizam hinek pendî wî xwendin hinek jî. Belê. Di mecelakê de hatibûn min xwendin yana Wisa navî Cemîlê Xezê. Ez dibêjim di vê dawiyê de belkî hate çapkirin. Belkî erê min nedîtin. Ez zanim ew pendin wî min bi navê wî li cem xwe secilandin hinek jî. Belê. Berê ew wek wek lîskê. Ev nî sed lîsk heye. Ya not û nehin ya sedê lîsk. Wek mişter got ji zaroka heta zilamê mezin. Mamoste lîstikek nav nav Kurda de hebû belkî nizanim va ez dibêjim va di di pirtûka te de jî heye. Dibêje yek yek xûle xwe dixist bir betaniyê de û bi kevçî digirt dikir wek nikil ji xwe re tiştekî wisa ew çi lîstik jî ye? Ew ewaya a bin cilik e navê wê bin cilik e. Ji bilî ne. Şêr e û ja tişta dibêjin. Yek di do sê çar qala tişkî dike ev ê dora wî na wê bê wiqas e ê dora wî bê wiqas e ew ew bincilik in ev êna. Lîska bincilik û lîsk gelek in gelek. Gelek lîstik hene berê ew lîstika di odan da û di ê oda ji der da ya hingulîsk e. A hingulîsk hebû û û û fincana hebû. Ev ê zilama pê şert dilîstin. Lîskê heneka hebûn circir kwêsî jêr digotin. Çirçir? Cir cir kwêsî bend dixistin sê li yekî li valî û çala bika kê zora kê bir wek kwêsî dibe pişta xwe dan hev. Circir kwêsî. A a çîka kera a dela a deva. Belê. A deva a di wexta li gî xwe tavê sera. Circir kwêsî ji ku hatiye? Cir ji suretê wa wê wek kwêsî bibe xwe bike kwêsî. Ez dixwazim zanim gotina kwêsî ji çi hatiye? Kêsî jî wî heywanê ew ê li çolê yê. Beraz. No no te kêsî ne te nizane. Kêsî sê şiklê wa hene. Yek jê req e. Û yek jê Belê belê. Ev avînê. Ha ha ev ê te dibê erebî dibê selhefat. Ê me em dibê req û sêl ê avê ne. Û kêsî ê bejî. Belê. Kêsî ê bejî. Belê. Sêl jî em me digotê reqa çermî me digot reqê çermî. Req û sêl sêl wilo tarayê wek sêlê yani. Ew me digot reqa çermî. Ha elmuhim. Belkî ew tê xwarin jî. Erê goştê reqa tê xwarin. Ev avî ne herdu. Belê. Ev bejî. Kêsî beje. Bejî. Îca gava xwe dikir wek kêsî ben dixistin hestê wîna û ê vîna pişta xwe didan hevdu. Kî zora kê bi wek kêsî wê bimeşin. Ana ana ne ji va ne ji va lîstika bana belkî ew gotina kêsî belkî wenda jî bana. Erê wê wenda bibin gelek hene. Çilo rolayê di aliyê parastina ziman de heye. Ji xwe xar. Enwaê îca lîskê kaba jî gelek in ha 15. Xar. Lîskê xara. Ji bilî van xarê ku nû derketî. Xarê ê me berê xarê dîndoq bûn. Ê kevirî hebû. Û xarê kevirî me çêkirine. Ana wal cem me hene di do mihlanîne te dî ew sê ka û ê dîndoq me desta çêdikirin bi birxa. Belê. Ez jî gama wê mamosta. Wal cem me hene. Belê. Ew carê piştî xilas dikirin dibêjim dûnê erebî dorê kurmancî tê dan. Ew şehîk bibû. Ew şehîk bê. Belê. Ba çi dî lîstikê dî? Ê xorta babûtan xweş babûtan ê xortê medresefê di yazda û duwazda pê dilîstin. Ê ê zaroka ya boyadê Xezalê ê gelek çîrok in. Heme heme cîlî de hene ha. Ji cîlê pêşe salî heta bibe 80 90 salî. Belê rast. Belê. Mamoste ev çi Ev navê navê tilyan e. Jê bê pîç alê wan e. Piç. Yek bi yek. Yek bi yek. Ev qereqûçkê. Ana em bêjin evaya evaya qereqûçkê. Lama. Evaya navê çi evaya? Evaya em jêr bê girdê. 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 A girdê mezin e. Piştre evaya tê. Piştre a şahdê ye. A je jêr Kurdî zêr bê kodalîsê. Evaya kodalîsê da. A pê kodkê dalîsin. Kodka şîr. Kodalîsê eywa. Û ev ya? Ev dara domê yê. Domê. Dom yanî ji gişa dirêjtir e. Ka. Erê. Ev lama lîçê ye. Pê bêvlê mevlê xwe lê dike. Lama lîçê? Lîçê e. Lama lîçê eywa. Ev qereqûçê. A. A biçûçik qereqûçê. Qereçû? Qereqûç. Qereqûç. Yani çûçik. Yani çûçik. Qerî çenk. E. Carim dê qerî çenk. Aymen dê qereqûç. Jê gotiye qerî çenk ev e. Qere belkî. Ana hinek navin dijî lê dikin mesela. Yani ana di vir de te gotiye wana gird û gird û gijê. Gird û gijê. Na eva gird ew a pê pê spî dikuştin lo. Belê belê. Spî kuj. Hevde rêsê dara rimê dara rimê dara domê dara rimê. Maramuçk. Maramuçk. Hinek dibê Yani ev a di dua a berî a dawî Maramuçk e. Belê. Dina milê Her her navek jî yani wek em bêjin. Ji mentiqakê hatiye. Her mentiqe navê şiklek e. Mesela aliyê me şiklek aliyê Kurdistana Bakur şiklekî tê got. Mamik hebûn? Mamik gelek tê hene. Di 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 wê di wê de hene di alîskê di dawiya Ara wekî jî eva dibê ez bi teriyê digirim ez bi teriyê digirim diçe axur çi ye? Teriyê digirim diçe axur. Diçe axur. Kevçî. Eva ye kevçî wextê teriya kevçî digirim di devê wî na. Taliya wê na evana gelek hene. Taliya kitêbê. Taliya wê taliya wê. Ya ketî pêşî de. Belkî li pêşî danîne. Na na li dawî li dawî mamir li dawî. Li dawî. Aha îca gelek in ew mamirana. Me gelek danîne. Û û û û û ê ê lîsk tune bûn me jimara lîska hebû. Ji dêla bê yek du do sê çar jimara wa hebû. Yek û yek tirkê belek zaza bilbil dermanê dil şekr û şima li ber çema çemi çiqî av têne min. Ew yek. Adê dibê yek jê heyê zêr dibê werzînê werzînê çûme xerabînê yek zêr dibê niza çi gelek min nivîsandin ew jî. Werzînê werzînê. Zînê nade navê jinekê. Werzînê werzînê. Werzînê werzînê çûme xerabînê çûyê xerabê baba. Aha ew bi xwe çîrok e. Ew çîrok e û mesele û bûyê mamir. Ev. Îca dibêje malê wan hatî dizîn. Dibê çûme xerabînê, xeraba babayî diza jê baz dayî. Diz jê derketin. Dua ketî dibê dizo hûn bi ku de gotî bi rêka Mûsil de. Çûn bi ku de ew dizana? Dibê wele çûn Mûsilê. Digot çi gotine? Got wele yek jê teter bû yek jê meter bû. Meter ereb û teter teter e. Wa dizî kirî yanî. Ji wê çaxê de Teter û meter. Teter û meter. Yek jê teter bû yek jê meter bû. Wî gava dipirsê ino kî bûn ev ê bi ser rêka Ev ê ku diziya we kirî e. A dibê wele yek jê teter yek jê meter bû. Ev tê pelgekirin ino berî hezar salî ev ştegalî hatî got. Wextê derabê xara wextê xerabê baba xera bûye. Ev ez zû dê. Weyla dewlet bû xerabê baba. Xerabê baba. Erê ma ev asîme bû ha. Xerabê baba ev ne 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 serê mîrşahiya baban. Erê lo baban dewleta baban e. Berê. Wextê demirgê ja xelkê ew ev wêrandina hanê talan kirine. Berê. Ev talanana îca yek ji yekî dipirse bûyî ev çîrok. Ew. Lê ew tarîxiyen ev tarîxiyen ino min e xelkê dizê me kî û kî ne ji wê çaxê de. Ev tesbît dike yanî. Belê. Ji xwe hingarê di mîrşahiya baban de di wê zemanî de dewletekî dirêjê hingarê belkî nedigotina wa tirk belkî tiştekî dî digotin gotina belkî ser Selcuqiya ma Selcuqiya berî wan Selcuqî cîranê wan in. Selcuqî Selcuqî cîranê wan cîranê wan Selcuqî. Ê me xirab baba vay vay li Kurdistana Tirkî vay. Nêzîkî vay çiya de ne? Belê. Mamosteyeke dî jî hebû ew ana gotina dibê yek bi yek tayrikê berlik rafil çem evaya evaya mebestayê çi bû ser çi evaya yek û evaya jimar jimar tayrikê berlik zaza bilbil dermanê dil yanî ew ser keçik ji xwe re dibêjin zaza bilbil yanî bilbilo tine dibê ew dermanê dilî yanî wextê bilbil ji me re distirê dibi dermanê çima dibê zaza bil zaza bilbilê zazanê belkî îca zaza bin jî ez nizanim Ana ev ji bo ji barî yeke dî jî heye dibê. Rov yanî ev tek evana 100 tiştên rast in heta hatine gotin ca tehrîf tê çêdibe ha. Belê. Mamoste ser ji barî yeke dî jî heye dibê rovî rovî rindik tê de yê. Bijmêr nejmêr heke ne 24 ra rovî qute dara. Tê de yê. Ev jî tê de. Tê de yê. Gelek çi tiştê wilo ê bi lîska ve min tê nivîsandî. Belê mamoste qutedar çi ye yanî? Qutedar yanî ya bijin darekî qut bû. Qutedar he rabû wê qutedar darekî ew ko bû no. Mane li gora rovî yê yanî qutedar. Belê. Anha ew dest evana destanê destanên Kurdî. Kurdî. Wek bi erebî melheme yanî. Ma ma erê ev yek jê A kesî nenivîsandî yek jê ji dê û bavê xwe min girtî navê wê na Sînem e li welatê Misrê gava ku Eyûbî hakim bûn. Ev çîrok ji serê xelkê dihatî yanî navê wê na Sînemê ye. Kurtî dikare bêjî mamoste? Kurtî çîroka yê dikare bêjî nava Ez ê bêjim û yek jê a Siyamed û Xecê yê ew marûf e wa ya. Siyamed û Xecê erê. Aha. Û yek jê ev jî çîroka bav û kalê min e. Yek jê di rê feqîrê her ê ya vera înê di rê ber devê deriyê paşê paşa par pênc wereqa dê ya zêrkî dê ya mecîdîkî dê ew pîra ciya xwe ne. Rokê di rê yê êvara înkê paşa destmêj digire qaşo. Wilo kir tişt bîrkê tune, wilo kir tişt tune, wilo kir tişt tune, wilo kir fedî kir. Wilo nerî keçika wî li pişt wî nayê got her min tu dayê. Belê. Da dû û ji ev çîroka ji wê pê dikeve. Gelkî ew ji dirêj e. Belê. Mamosta em êna beşê dî ji dîdara xwe em ê êna ser ferhaninkirina zimanê kurdî a herî giring. Ji xwe ev tiştê ku me behsa we kirî folklorê kurdî wek lîskên zarokan, weke pend û şîretan, weke destanên û çîrokên dirêj û destan jî yek baya em ê em ê hinekî ser wê behsa wî jî kirin û me çine ferhang kir. A ya Smaîlî dî ev çi mesele ye ya? Smaîl me gelek derba behsa wî kiriye. Ji mentiqa Dirbêskiyê bû. Belê. Ew ew suretê min ser mezelê ser tirba ser gora wî ye. Ew gora Îsmaîlê dî. Li Hesekê ye. Ez çûm ser suretê xwe li ber. Ev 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 Îsmaîlê dî ev mamoste. Ew şexsî a rast. Wextê ku li welatê xwe yê li bavî dimire xalanê wî wî xwedî dikin bi cawî re. Di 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 hewîne yanî cawî û jinbava wî heye. Binê wî ne ne cawî nane. Yek tenê ji dêgî û ê di ne ji dêne. El muhim feqîr e 9 salî di ri dibi şivan ji xwe re. Ma wî çi kar berê karê baş şivantî bû ya cotkarî bû ew. Melê Bayî digirtin. Erê Bayî. Melê Bayî. Melê Bayî. Melê Bayî. Melê bi melhêb melê bayî yanî melhêbê. Melhêb bayî. Yanî hildana mesela kab û nîsk bûn melê bayî. Derê cezanê mamoste li herêma Eşî de zanî çi digotin? Digot merê bayî. Digot merê bayî. Merê bayî. Merê bayî. Merê bayî. Mesela dibe melêb. Û ji melhêbê re dibêjin. Ê me Eşî de melhêb. Ji melhê bayî. Belkî ew merê mer ji merê re ji merê re digotin. Belkî merê ew a ew a filahetê. Belê. A kar. Mer. Ew mer bû ji filahetê bû ji bo cotkarî. Dêranê. Belê. Belê. Îca Smaîl tadê lê dikin. Tadê lê dikin. Dijminê wana bavî mirîgê re beno. Birê wîna tê diziya wîna dike. Perê wî li şivantiyê di didize. Elmuhim diqeher û diwaze di dera hanê û hewarê kes wê ji kê re bêje xalkî wî hey jê hez dikir. Xalî dibê di xem nake law ez ê ez ê ez ê bidim te. Piştî wêna mala xalê wî tu nabê xwedî dijmin in û ew nizane. Dijminê tên Ismaîl dibê ka xalê te li ku yê şevê dibê wala wal odê razayê. Ew nizane. Ew nizane bê ji bo çi yê. Derin dibê teq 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 wî dikujin bi xincira. Smaîl bi ser de deri û dihin dibê bi çola dibê min xalê xwe kuşt. Ne vana çûn hela xort jî nehetê. Tê hinda qere îca ji wî welatî tê wek dibê kurd dibê çêre çêre. Direve ji welatê xwe baz dide kesî wî nema. Ji birê xwe berê xeyidî û xalê wî jî çû. Ma li cem kê bê? Hat vî welatê me. Beriya Mêrdînê tê Qeretepe, hat Şidî, hat Çetelê, hat Hecî Nasir. Kalkê min mele li Çetelê ew dît. Tu li çi digere ez wilo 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 min got la wala kesî min jî tune tu bibi cotkariyê min. Sê çar sala cem kalkê min mele jê dibê melekê pîrê cot dike. Melekê Mele mele. Melayê pîrê. Melayê pîrê. Ca mere jê got melekê pîrê. Kurmancî te dî teherif e. Belê. Çîroka wî mele jî tê de gelkî xweş e. Bi divênane yanî waqiî ye serê wî de. Û ca mal mentiqê dihat va gunda gişa geriya dihat ca mala me jî ew bavê min di emrekî de bûn jêr digot birako. Çi cara bihata xwarin û Ê çima navîna wilo hat İsmaîlê dîn yanî çima ew dîn bû ew dîn bû geh dîn bû geh bi aqil bû. Ji ber ida. Nana piştî piştî xalî hat piştî xalî wî hat kuştin. Wî wilo ji mar gotiye ha. Min tarîxa yê nivîsandiye. Belê. Îca çîrokî giş ya min dîtine gotine ya te ya birê min ya gundiyê me giş ê waqiî sedî sed. Min navê wa jî gotine ê ê mentiqa me ne. Û muhterem bû. Belê mamoste em ên berê di dû em vegerin ser ser ferheng. Mişter got ser ferhengê me ew wextê. Ji xwe ferhengê te jî sê sê berg in. Sê berg in. Em ê bêjin eva a yekê ye. Eva a yekê ye. Belê. Ev a yekê bergê pêşî ye. Ji xwe bergê yekê. Û ê di duwa û ê siya. Bergê di duwa ev bergê di duwa ye. Û ev jî bergê sisiya ye. Sisiya ye. Belê. Her yek teqrîba 500 sefhî ye. Belê 500 rûpel 500 rûpel. 1500 sefhî. Mamoste em ê aniha ferheng dîroka ferhenga kurdî. Ana belkî yekem ca ferhenga kurdî hatiye nivîsandin sala 1780 û ez dibêjim belkî 74 de bû 84 de bû. Evaya ji aliyê mustişriqkî ermenî ve ev ferhenga kurdî çêbûye yekem car. Gorgo dibêjin û tê de jî bi xwe ji bo zimanê kurdî ye. Ji bo hinekî em wilo dîroka êna. Lê ferhengê kurdî ê goşter bûne wek lêveger. Dixwazim tu ji war ji min re bibêjî. Ê lêveger min a ewel şî min ferhenga Elî Goran xwend. Min dest pê kiribû piştî ku mir fire bû min hema gelek tişt ji mir divabû xwendinek ji mir divabû ku ez lêveger çê bibe. Ez gotina bidim hevdu yanî ji çîroka bê, ji strana bê, ji xwendina kitêba bê, pirtûkê de bi dest me diketin ê kurdî û dûr el ferhenga geriyam. Ferhenga Cegerxwînî kevn bi dest me ket. Ew waya soranî kurmancî. A Elî Goran erebî kurdî ye. A Cemîlê Seyda jê girtî nefsa wê teqrîben ew jî erebî ye. A Baran kurmancî îngilîzî bû. Wê jî fêde kir. Yek jêr dibê Ebdul çi li mentîqa serê Efrînê yê erebî kurdî. Ronak. Ronak. Dê û bavê te. Ronak jî min xwend. A vê taliyê a Bedirxan jî bi dest min ket. Vê taliyê min nîvê min xelas kiribû jî min îdafet kir carê. Belê. Yani ev sê çar cara sê miswedê wê rismî ne û dû re her min peyda dikir min ji war digo ji min îdafet kir wek Alan û Şahîn. Belê. Şahîn di çikê dişixul û Alan jî tê dişixul. Slavê me ji her du kare jî hene. Her du jî lawkê te mamoste ne. Slavê me ji war hene. Erê wala silavên baş her du are û mirteabîn yanî Şahîn jî mirteabî ji alî wê nadê. Îca me îdafet kirin heta giya vê dawiyê îca giş resnivîsê di heşt defterê salname de ne. Defterê vê 364 sefha. Tê bîra min carekê te çap kiribûn ne çapa fermî bû. Çar wê çaxê ew çar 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 cild çêkiribûn Şahîn bes rûpelek bû. Aha rûpelek bû ji bo ne ne ferhenga resmî bû. Belê. Min got ji mir çê kesî ji bo win dane bê. Ji bo win dane bê. Aha. Ana wal cem min e. Îca wextê ku ev xelas kir deqa wêna wî Alan û Şahîn lêveger jêr çêkirin. Tiştê ku wana dî extaê nivîsandinê bê Mamoste ev ji aliyê ji aliyê çapê ve ev ji aliyê Îca teslîmî çapê bû. Belê. Anha wek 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 zimanê Kurdî te ji xwe ji bilî ku em bibêjin ferhengê got li wa vegeraya Elî Sûdî Goranî û Cemîlê Seyda û çendeke dîtir Cegerxwîn û Mala Bedirxan jî Ji bilî na aliyê aliyê wek folklor, wek lîstik, wek te jî Eva gişa fêde li min kiriye. Ev giş tê de ne ha. Ev lîstkana, navê wa, tiştê xerîb giş di ferhengê de hene. Ew di belkî di wa ferhengê de nebûn jî ew tiştê ku te Na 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 ê wana tê tune bûn. A min gelekî zêdî ew ê nane ev ê bixwendin ha. Eva te dibêje ez nizanim ê manî wana min nedîtine. Manî manî çîroka çîroka ferhanga manî heye bi rastî derdora hezar rûpelî ye 1200 rûpelî ye. Ez dibêjim belkî gelekî kêm e. Hejmar li vir Rojavayê Kurdistanê gelekî kêm e. Nizam min nedîtiye. Ji min ji başûr hat bi rastî. Ferhanga êna ew jî kurdî kurdî ye. Ew baş e. Û baş baş tê de ew jî te'biye û gelekî. Xwedê ewa ya ku min dîtiba belkî a min mestir bûba. Min ê îdafe kiribana gelek jê. Tiştê xerîb yanî. Tekez ewa jî bi ku dibêjî zaravê Behdînanî ye, zaravê Soranî ye û Kurmancî ye jî. Ji bilî ne ferhengê dî jî heye mamoste Kurdê Rojhilat ê Kurdên Ormiyê. Ferhengek bi rastî jî ferhengek pir mezin e. Û ew jî kurdî ye û ew ji xwe kurmancî ye. Soranî ye û hem kurdî ye kurmancî ye û hem jî farisî ye jî. Farisî ye jî. Pir zengîn e. Pirtûkek ferhengek pir zengîn e. Ferhengana mamoste lê vegerek ji war divê. Belê. Go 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 kongrek çê bibe. Belê. Û va va ferhenga gişa dênî ber ev du xwediyê wa sax bin mirî bin ne mişkile ye. Mamoste tu di van ferhenga tu vegereyî Te wilo em bibêjin kêmaye di hundirî hemûan de çi hebû? Kêmanî gelek hene me bê temam nabin ziman ana aya me meselan 80,000 rêz e 80,000 gotin e ji xilaf şerh û wateyê wan tev şerh û wateyê wan dibi 400,000 gotin 400,000 ne hindik Ana 400,000 gotin. Tê de di va gişa de. Belê. Aha. Ev Tu biko neke kêmaniyê me çi ne? Ji bîrkirin heye, exta jî hene û tiştin hene ê ê me ê kevn min dane hevdu. Mamosta bibora. Bes ê nih tê tune ne. Belê. Niha ev rêz, ev rêzêna çiqas? Nizanim wala. Te nejimartin ev? Na min nejimartin. Lê tenê gotin derdora 400 hezarî. Ji mir gotin ê tem ê kompûter ji mir gotî, Şahîn ji mir got. Go go rêz 80,000 e. 80,000 gotin yanî di rêzê de. Mecmûê va gotinê tev şerhe û 400,000. 400,000. 400,000 gotinên Kurdî ne. Erê tev şerhî ha. Tev şerhî belê. Yani mana şerha wê jî mana ew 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 şerha jî Kurdî ye mana. Erê îca hinek yani dubare jî dibe. Ne tenê ne ha. Belê. Canan dubare. Bes ê resmî ne dubare. 80 hezar e. 80 hezar. Rêz. 80 hezar rêz. Xet yani ha rêz. Ha. İca wek te got zehmetiya wê gelek heye. Danheva wêna û wateya wêna têşkubîn gelek hebûn dihatin me wateya wê nizanîbû. Mesela min ê bihata ji te sual bikiram yekî ixtiyar sual bikiram ev wateya vê çi mana wê çi ye ji ku hatiye me me dayê hevdû yani ê min xilala 40 salî emrê xwe de ez pê mijûl dibûm û min da hevdû gotin bi gotin û wate bi wate û bi desta min dinivîsand heta roja ku me ev xelas kir. Ana jî hinek gotinê kevn ez dibînim reşnivîsa min hîn heye ez îdafe dikim ji xwe re. Bê hemdî xwe ha ez wilo ez ez ewidî min ser. Belê. No çi gotina kevn bibînim ila ez bi ser cilê. Ha wilo. Yani min bêjin wek dibêjin karê te sereke kirina zimanê Kurdî. Karê me bû ew. Û ev jî ev jî folklor. Mamoste ana wek taybetmendiya ferhenga te ana ji xwe navê ferhenga te girî ferhenga zimanê Kurdî şêwezarê kurmancî kurmancî te nav lê nekiriye. No no hew ev navê. Ana ferhengê din. Meselen ana wek dibê lisan el arab. Ev jî lisan şêwezarê kurmancî. Kurmancî. Yani ev jî zimanê Kurdî. Zaravê kurmancî. Kurmancî. Belê. Mamoste çi taybetmendiya vê ferhenga te heye? Xwedî taybetmendiya wê na wê zimanê Kurdî ê mentiqa me ez ê di nizanim zêdebûn kêmbûn wê tê hebin bes mentiqa kurmancî wê gelekî lê evî zimanî bihêlê heta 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 ev kitêb hebe zimanê me winda nabe cîlê ana ê nih rabe û ê dû dibê û ê dû dibê gava lê vegerin wê binerin bê hedareta Kurda çi bû karê wa sinetê wa lîskê wa xwarin û vexwarina wana giştê de ne. Ana hediye li Hemêdiyê hew. A hediye ew ji xwendî wela. Ew alan di telefonê ji mirçandiyê. Di telefonê de bû. Ew ew çîrokayê ra Hediye Hemêdî yekî Ereb çêkiriye ne yekî Kurd jî. Na Kurd e Kurd e. Wela got Ereb e baqlê wilo got. Ew çilo çêkiriye. Ew gor go go ji mir hate gotin gor pêşgotinayê de jî bû. Wexta çêkiriye ji bo ku nebê ji ber ku zimanê Kurdî qedexe bû dirane ji bo Sultanê Sultanê Osmanî tişekî jênekî danî El Hediye El Hemîdiye. Ev ehda kiriye Sultanê Ebdulhemîd Paşa ê Osmanî ji bo xatirê ku hurufê Erebî ne jî. Ji bo a Erebî ne. Ew jî bi rastî wisa tişekî biçûk e. Xwedê min telefonê ji min şand min xwend wilo min muracaa kir. Ma ne bi zimanê me bû gelkî min gelek jê fêde nekir jî. Bêtir bi zimanê bi ser bi zimanê aşî te de belkî bêtir. Erê ha erê. Belê. Belê mamoste ana wek zehmetiyên li pêşiya girtina zimanê Kurdî. Xwedê zehmetî gelek hene. Yani ez ke şexs Xwedê çareserî di derba min pirtûkê xwe veşartine ji ber tirsa yanî. Derbkê em li gund bûn û derbkê mala min binya sika hedîd sika trênê bû. Seydayê Keleş hat girtin. Dostê me bû ew jî nivîskar û şair bû. Ez layê xwe re dibê pêr biştexil bera tiştê xwe veşêre. Belkî tiştin wî li cem min derkevin ya zanibin kî tê cem min herin wa jî bigirin. Wala telefon ji min re vekir got bavê min wa birin zarwa û gotî bera hay jê me car veşart xist bin erdê de tiştê xwe. Ev di derva wilo min çêbû yani. Belê ev zehmetiyê berê ye. Bijin ana zehmetiyê roja îro. Ê a roja îro xwendin jêr divê. Xwendin ji zimanê kurdî re divê û ev zimanê me fire dibe. Hino hino li ser gotina tetewura beşeriyetê û sinetkara nav gelek zêde dibe. Divê ku nû bibe. Divê zêde bibe. Divê nû jî bibe. Divê lêvegerek çêbe. Mamoste dema ku. Mesela an nahiya tenduristiyê de. Nahiya Doktor Diyadîn Doktor Diyadîn endezyariyê de. Nahiya Doktor Diyadîn ferhengek di aliyê tenduristiyê de çêkiriye. Aha di nahiya mesela coğrafya de erd diya çikê de di heme qehreman qehreman a zîraetê de çêkiriye. De bin ev giş lazim in. A qehreman. Na min nedîtin evana. Evana divê giş çê bibin. Belê. Ev ferhengana çê bibin û ca bibe Yani divê hemû weke lêvegerek çê bibe. Lêvegerek çê bibe, kongerek çê bibe û gişa îca bicemînin û bê bibe kitêbek 5000 rûpel. Belê. Û resen. Wê ferhengeka. Û wê iştegaliyê beyanî ê kevin mesela Tirkî bi Erebî bi me kar jê bide alî. Gava ku em ji hasê çar Mamosta dema me ber dawî ve diçî. Mihemedê Pîrê. Ji xwe bi rastî ev bername taybet ji bo Mihemedê Pîrê me çêkiriye. Ji bo kar û xebatê te û ji aliyê ferhenga kurdî de bêhtirîn ew. Tê çi ji zimanzana re, ji nivîskara re, ji nifşê nuh re tu çi dibêjî? Rîsala te, nameya te ji wan re çi ye? Nama min ji wan re, ez ke însankî wek dibê va me jiyana xwe derbas kir, xwendin, xwendin, xwendin û nivîsandin bi zimanê dê û bavê xwe û tarîxa xwe meselan dîroka xwe winda me re neke baş e. Ji ber ku mana me, hebûna me zimanê me ye. Em bêjin em nebêjin gava ku ziman tune be Ma kî me nas bike? Tu çi kes tê bê ez Kurd im. Nameya te ji saziyê. Nama me re Nameya te ji saziyan. Nasnavê me re ev e. Nasnama me re ev e. Rîsala te ji muasasatê seqafê Kurdî re çi? Hemû kesê ku Kurd e û bixwaze xwe ê ku meselen nizanibe bixwîne jî kare xwe fêrî Kurdî bikin. Ne gelkî zor e yanî. Û cîlê ana ka elhamdulillah dibistan. Ana ji bilî ji bilî fêrbûnê mamosta ana em ji wê demê derketin ana ana zanîngehê me çêbûna maahedê me çêbûna belê televîzyonê me lê wek muesesat wek muesesat. Muesesat divê lê veger çêbibin em alî hevdû bikin tiştê meselen komîn çêbibin Çi kesê rewşenbîr be, çi kesê zimanzan be, zimannas be, dîroknas be li hev rûnên û behsa kêmaniyê xwe bikin her yek ji alî xwe de. Ev ji me re pêwîst e yanî. Belê bi rastî mamosta dem bi dawî bû. Debara bi dawî bû. Mamosta Mihemedê Pîrê em gelekî spasiya te dikin. Li ser vê kar û xebatê te vê ferhenga kurdî de tu çêkirî û ser beşdariya te di vê xelekê de gelek spas ji bo te. Û rojava dikim û a şilêr dikim ev kitêba ev ana şilêr ji min re çêkirine. Ez spasiya wa jî di xîlala we re dibêjim. Spasiya min jî nake ku ez timî helbestê ji te re dibêjim. Helbesta a a meyxaneyê ku ji te re dibêjim. Na çênabe. Ne. Erê, erê spas serê we jî sax be, saeta te jî xweş. Gelek spas, gelek spas ji bo te. Belê. Belê temaşevanên televizyona Rojava vî hawayî gihan dawiya xeleka bernama xwe yê taybet ku ji bo mamosta û nivîskar Mehmedê Pîrê me çêkir. Gelek spas ji bo we.